Bikin. Ji layê xwe ve pisporên biyavê emnî tekîd dikin çend barekirina hêrişên terorîstan li ser caddên Bexda amaje bo şikestina emnî di serederîkirinê li gel rîdana. Amaje bi wê çendê dikin hikûmeta Iraqê şikestina mezin îne bi egerê wan gendaliya di nav dam û dezgehên emnî de hebûn heye. Pisporên biyavê. Vê emnî daxwaz dikin. Pêdiviya hikûmeta Iraqê, tenahî û asayişê bo bajêrê Bexda û deverên rizgarkirî yên jêr destê DAIŞ vegerîndîte ve, berî ku hizrê di rizgarkirina deverên dî yên jêr destê DAIŞ de biketin. Pisporên biyavê emnî amaje bi wê çendê dikin. Eger geşe bi bizavan bo xurtkirina şiyanan di navbera hêzên emnî û serbaziyên Iraqê bihête dan, ev e Bexda serkeftin. Tinê dê bi dest ve înî de rizgarkirina Mûsil li berî dumayîhatina sala 2016. Tekîd jî kir, bi rizgarkirina Mûsil nabîte egerê dumayîhatina tundrewiyê di welatî de. Tekîd jî diken rizgarkirina Mûsil û deverên dî yên Iraqê dê bîte bangeşeyek bo dumayînana DAIŞ li Iraqê. Hevdem pisporên biyavê emnî dibêjin, Hebûna gendaliyê di rêkxirawên emnî û serbaziyên Iraqê û destêwerdana biyanî û bêhêziya dezgehên dewleta Iraqê û nakokiyên siyasî hemî karekterên serekî ne bo harîkarîkirina DAIŞ di encamdana hêrişan di navxwe Iraqê de. Derencam jî ziyanên zor zêdetir li ser asayîş û tenahiya welatiyên Iraqê ye. Li gor bûçûnên çavdêran pêdivî ye hemî nakokiyan bidene layekê û dest bihête kirin bi giringîdan bi wan deverên ku hatîne rizgarkirin û kar bihête kirin careka dî jêrxana aborî ya wan devera bêy guhdan bi netewe û ayîn û mezheb bihête vejandin. Li gor pêş.